Cudî dema te xweş be. Çi peyama sereke yan jî nerîna Meclisa Ol û Baweriyan ji bona kê komkujiya Dêra Mar Elyas çi bû, çi dibêjin kerem bik weşan li bateyî? Belê Aras dema te xweş be. Ji xwe piştî ku ew êrişa ku li Dêra Mar Elyas pêk hat li bajarê Şamê, paytexta Şamê bi rastî gelek helwest derketin holê ji ber ku ew bûyereke ku Yanî xelk hatibûn ku ew jî li gorî ol û baweriyên xwe tev digerin, berê xwe dabûn dêrê. Di wê derê de ji xwe gelek kes birîndar bûn, gelek kes hatin kuştin jî. Piştî wê gelek bertek derketin holê. Ji ber vê yekê jî îro Meclîsa Ol û Baweriyan ya Bakur Rojhilatê Sûriyê bi taybet Meclîsa Jin li vê derê daxuyaniyek li ber dêr ango kenîseya Ezra da ya li bajarê Qamîşlo da. û ji xwe di daxuyaniyê de jî hate mirov dikare bê Êzîdî hebûn, Kurd hebûn, Ereb hebûn, Suryan hebûn, ji hemû pêkhateyên hebûn. Li vê derê helwesta xwe diyar kirin ku ew bi yek helwestê ku şîara wan jî ji xwe hebû bi yek helwestê ew li dijî van êrişan disekinin. Ev êrişên li dijî wan dijî hemû gelên herêmê ne. Ji ber dema bernameyê jî kêm û ez dixwazim bêhtir peyamekê ji mîvana xwe werbigirim. Niha Welîda Botî bi xwe jî hevseroka ol û baweriyan ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi me re hazir e. Dema te xweş be. Gelek spas, dema we jî xweş be. Îro we daxuyîniyeke hevbeş bi hev re da. Biriya vê daxuyîniyê win çi peyamê didin? Hûn ê çawa bibin xwedî helwesteke xurt li hemberî van êrişan? Belê serî de ji bo şehîdê ku di Kenîsa Mar Ilyas şehîd ketin em rehmê dixwazin, ji birîndara re şefayê dixwazin, ji bo malbatê wan saxî û selametiyê û sebrê dixwazin. Rastî êrîşekî hovane ye ya ku hat kirin di encam de ewqa însanê sivîl, însanê ku yanî tiştekî wan tu gunehê wan tune bû, gunehê wan ji ber ku olekî dervî vê ola ku ev grûpên tundraw ê ku di Şamê de û her wiha di hemû herêmê de dixwazin yanî dixwazin yek rengî, yek olî, yek bawerî yanî ev hişmendiya olperestî ya ku li cem wan dixwazin ku wêna bidin meşandin. Em ji bo ji bo vê bûyerê bûyerekî pir xirab e, bûyerekî dûrî exlaqê mirovatiyê yê, dûrî exlaqê însanetiyê yê. Rastî dexmekî reş li dîrokê dixin belkî helwestê ku derdikevin jî vêna didin nîşandan, helwestê ku derdikevin çawa yê çawa însanê bê bêguneh Di di ciyekî ciyê pîroz, ciyê îbadetê ev êrîş di nav wan de bê bê kirin. Evana me me yanî tîni bîra me di dîrokê de çawa di beramberî ol li beramberî olê çawa diha dida didan şixulandin. Em wekî Meclisa Ol û Baweriya bi taybet wekî jin helwesta me û hemû gelê gelê herêmê rastî helwesta me li beramberî van êrîşa li beramberî va va hovîtiya ku dixwazin û û dixwa vê cudahiya ku dixwazin di nav gela de çêbikin, di nav ola de çêbikin eksî wê em dixwazin gela hemî gela, hemî ola, hemî baweriya bînin cem hevdu û bi yek helwestî li beramberî van nêzîkatiyên ku li beramberî însanetiyê em karin bêjin. Li beramberî însanê bêguneh ev qetliamê ku tên kirin em şermezar dikin û em dibêjin yanî kesên berpirsiyar gerek berpirsiyartiya xwe rabin. Yanî ev însanê ku bi van kiryara tên kirin gerek bê muhasebe neyê nehêştin. Gerek muhaseba çi cînayetên ku tên kirin li beramberî sivîla bi taybet yanî ne cihê ne cihê leşkerî ne cihekî ku yanî rastî mejiyê însana disekine dema ku êrîşên bi vî şeklî tên kirin. Helwesta me jî li beramberî wê em em ê ti carî nehêlin ku ev hêzên tundra dixwazin ku di nav gela de fitnê çêbikin, di nav gela de cudahiyê çêbikin em ê yanî mecalê nedin û her tim wê helwesta me li beramberî wan em ê bi hev re jiyan bikin. Ji bo aşîtiyê rîsala hemû ola selam e, mehebet e, hezkirin e, edalet e. Em dixwazin yanî edalet cihê xwe bigire û muhaseba kiriya van kiryarên yanî kesên ku ev kiryar kirine bên muhasebekirin. Ev helwesta me ev e. Gelek spas dikin ji bo te û beşdarbûna. Gelek spas ji bo we jî saeta we xweş sax be. Belê Aras, bi vî rengî me dikaribû peyamekê ji aliyên eleqedar bigirin, kesên ku îro daxuyanî dan. Helwesta wan jî ew e ji bo aştiyê, ji bo her kes bikaribe li gorî mafê xwe, li gorî çand û baweriya xwe bijî. Divê ku ew yekgirtî bin li hemberî van êrişan bisekinin û bi taybet jî ji hikûmeta demkî ya Şamê ku ew ji ber ew van berpirsyarê van êrişan dibînin ji ber ku ewlehî di nava herêmê de li wê derê çê nekirine. Îro jî derbarê vê mijarê de bi rastî him jî li saet 6 û nîvan de dîsa xelkên mesîhî wê derkevin meşekê ye. Dîsa meşa wan jî li ber kenîsê ye. Dîsa li bajarê Dêrikê jî di saet heft û nîvan de mirov dikare bije weke çalakiyeke şermezarkirinê heye. Li wê derê jî wê li ber kenîseyê weke mirov dikare bê çalakiyekê were lidarxistin. Di vê derbarê de em dikarin vê mijarê bi vî awayî ji we re binirxînin. Belê nûçegana me Cûdî Elî gelekî spas ji bona kê te got bi awayekî zindî ji bajarê Qamişlo tevlî me bû.